Selam aleykum dema we baş. Guhdarên ezîz û birûmet ey guhdarê min ê bi qîmet. Temaşevanê min ên hêja û berketî. Xwedê kêmaniya we nede, Xwedê we ji derd û kula biparêze ku win min dişopînin û peyama dişînin û diecibînin. Lê xaya min ne peyamê we û ecibandina we ne zêde, xaya min hezkirina we û raziya we be û rizaa Xwedê be. Guhdarên delal îşev sohbeta me 23 heb hespê namîdar, hespê şoreşgera, hespê mêrxasa, hespê însanê delal û ezîz ku xebat kirine, serhildan kirine, di ber me de xebata delal kirine, ewane çawa mêrxas bûn, hespê wan jî ew jî qeydê wan hespê wan delal bûn. Hespê wan cengawer bûn, hespê wan mêrxas bûn. Wan çiqas şer kiribin, viya baş bizanbin hespê wan jî wisa şerê delal kirine. Dixwazim navê wan hespa bêjim. Ema hûn karin yanî min rexne jî bikin bêjin ev dijî meletiyê ye waya çi lazim e? Na. Ez dixwazim tiştê kurdî di ku de hebin, di binê erdadê jî hebin ez bikolim û derxim ji heval hogirê xwe re bêjim. Belê, yek. Hespê Keyxusro Şevadiz, hespê Rostemî Zal Rexşê Belek, hespê Memê Alan Bozê Rewan, hespê Cembelî Mîrê Hekarê Xemrevîn, hespê Ebdê Milhê Bavê Derwêş ê Êzîdî Werdê, hespê Derwêşê Ebdî Êzîdî Hedban, hespê Siyabendê Silîvî Dubelgiran û yek jî navê wî Reş bûye, hespê Reş. Digo Reşo. Hespê Qeregêtranê Şevê Île Bacax, hespê Ebdalê Zeynikê Gogerçîn û yek jî hespê wî Cindî bû. Hespê bavê Fexiriya Gêjo, hespê Emînê Ahmed bavê Şukrî Sîqal û yek jî Beşo bû. Hespê bavê Lalo Kûvî, hespê Mehmûd Begê Cizîrî Sercan û yek jê Xidra bûye. Hespê Cangîr Axa ku xelkê Kurdê Îranê serhildan kirin, Gawir Hirço, hespê Qumaz Axa Senem, hespê Emîn Axa Bozê, hespê Yado Axa Nîgar, hespê Elî Begê Çîçek, hespê Îbrahîm Paşayê Milî Şemlan, hespê Neviyê Kor Huseyn Paşa Maringo, hespê Fersende Begê Hesenî Ezinawir, hespê bavê Becet Şêxê Kubar Felek. 23 heb. Guhdarên delal Evan însanê ku min gotin tev de li dinyayê nînin, Xuda bi rehma xwe şa bike wan ceneta xwe, wan têxe behişta xwe. Ev ê ewha ku namîdar bûne, mêrxas bûne, zana bûne, cengawer bûne, xebatkar bûne û ez navê wan ya nizanim ya navê hespê wan nizanim, hûn bi rêka telefonê karin ji min re bişînin. 0 532 333 29 51. Dubare dikim telefona xwe 0 532 333 29 51. Mesele em bêjin gelek însanên namîdar hene eva min navê hespê wan nizanim mala Elî Ûnis hene, mala Haco hene, Midyadê însanê delal hene, Cizîrê hene. Îca ku hûn zanibin bi rêka telefonê navê wan ji me re bêjin em ê îlawe bikin înşela. Şev baş bi xatirê we bimîn di xêr û xweşiyê de.